Her wiha Odeya Pîşesaziyê ya Hesekê jî kongra xwe ya sêyemîn ku ji pîşesaz û esnafên bajarê Hesekê Tel Temir, Şedadê û Dirbêsiyê pêk tê li dar xist. Kongre di bin dirûşmeya Pîşesazî nasnameya me ye, afirîneriya me hêza me ye li hola Mişwar a li Hesekê hat lidarxistin. Di kongreyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Koordînasyona Esnafan a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, Rêxistina Civaka Demokratîk, Nivîsgeha Jinan a Tevdemê û Yekîtiya Kedkaran ve hat kirin. Axêveran diyar kirin ku pîşesazî roleke girîng di îstiqrara aborî û avakirina aboriyeke hevgirtî de dilîzin. Piştî axaftinan perspektîfên Rêber Abdullah Ocalan yê derbarê pêşesazî û rapora Odeya Pîşesaziyê ya du salan hat xwendin. Her wiha rêzikname hat xwendin û nîqaşkirin. Kongre bi hilbijartina du hevserokên odeyê û 11 endamên meclisê bi dawî bû. مثل الحرفي لهيك نحن الضرائب تقريبا.